لا والله خوش لا على الصدر، على الصدر. طبعا رئيس مساج المرأة دائما بالنجاح، وإيد بإيد إن شاء الله نوصل للنجاح الأخير وتحقيق طموحات المرأة لآخر درجة، وكلنا التوفيق للجميع. سەریدا ئەف 15 ساڵیا کۆنگرا ستار دامەزرانای ئەم ڕێبەر ئاپۆ پیرۆز بکەن، ji ber ku em dikarin bêjin ew xwediyê keda herî mezin e vî karî de û karî bû jin bigihê astekê ku ew biryara xwe bidê, mafê xwe biparêzê. Rastî jî û bêhtirî xwe em lê malbatê şehîda pîroz bikin û lê hêzê me îro ku çeperê şer dikin, taybet weka hêza parastina jin, jin YPJ. Em vê pîroz dikin û em weke jin me karî bû em xwe bigihîn astekê em bêjin gorî fikr û felsefa Rêber Apo. Dema got ku jin şoreş şoreşa jinê ye, jinê jî li gorî vê fikr û felsefê kar û xebat kir û îro cihê xwe di her saziya de girt. Em dibînin yanî hew qasî û cuda wê nake, di nav kar û herekê de xurt e. Em careke dî dibêjin em vê rojê jî taybet li hemî jinên Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî pîroz dikin û serkeftin ya me hemû ye.